Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro mêvanê gundê Tepkê ne. Gundê Tepkê herêmê Koçerata ye. De ka werin em bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin û em ê car dî radestî we bikin. Niha jî em ê derbasî cem dayikê xwe bibin. Yadê merheba. Ser serî min, ser Çawa yî? çavê min, xêr û silamet. Gelek Tu ji spas. wê derê heta dê ser serî min Ser hate. çav nêşin yadê tu her hebê. Yadê min dixwazin navê te nas bikim. Navê min Sora Hecî Sibe. Wey ser çavê min yadê. Va dengê min ketê. Ez Na yadê sana deng ket. dilê vê dengê te pir dixweş e. Erê. Yadê min dixwazin hê bêhtir te nas bikin, temaşevan te nas bikin, yadê çi kar kiriye di vî gundî de, weke gundê Tapkê. Em jî îro hatine mêvanî we û ji me re hinekî qala karê xwe yî di gund de, qala gund bikin, kerem ke. Xwedê tapik hema lêva goti em gunda mezin bîne, em gunda bîne, tapkê de bîne. Û me tapkê de mêrkî ye. Em zarokê heta niha tapkê de ne. Û navê tapkê hema ji xwe tapk e. Hema gund hatine, alem hatiye tapkê de ava kirine, bêje tapik. Eh, bêje tapik. Eh. Eviya tapik boş e. Mal gelgin. Ka çend aile ne? Aila Xelefiya yek e. Ya Emeya yek e. Ya Ermedela yek e. Ya Mîsereşa yek e. Ya Gewriga yek e. Ya bavgê we pay viya min. Ya Kalaya. Em niho şeş bavig di gundan ne, tapkê de ne. Tapik boş e. Ev taxe belbî 150 60 mal tê hewen. Û taxa hejî weqa 50 60 tê hene hevtê jî. Eh. Û xwedê hem tapkê de mezin bîne, em tapkê de bîne û. Ya dê dewra weke dayîk û çi kar tê de kir di vî gundî de? Diyê me? E karê gote di vî gundî de kirî çi? Vî gundî de. Quran em çûne Pambiya. Em çûne arşîvê. Em çûne me dendik da weşandine werz. Em çûne Palegî. Em çûne Noka. Xwedê we kalê min te we tiştik nemay me nekirî. Derasat hat. Em çûn ber derasa suba em çûn heta nîro em ê bîn ber wê derasê heta derese bisekîn. Em ê loda denyê ku du em ê pê pişta bikişînin. Heta êvara me nîga hinde nan dixwar. Te zanî? Me hosa dikir îza û zehmetê hingê me wesa dikir ji xwe re. Tiştik nemayê me nekirê. E, elhemdullah viya me zarokê xwe xweyî kirin. Te çend zarok anîn yadê? Qur'a min pênc kurik anîne. Xwedê emrê Xulamiya te bike. E, Xwedê me zarokê xwe xweyî kirin û me. Zarokê te jî biçûçik bûn û xweda te ew kar dikir. Erê Qur'a zarokê min şîr li ber dilê min î. Min tişt mal û ez çûm. Ez hate wê li wa dera xwe lewitandin mal dikirin gêre zarok bû. Qur'an me ber wa qaşiqla ra û zarokê xwe jî xweyî dikirin. Ava kaniyê em çûn kanî me ava dorê tanî me teneke da tanî ser milê xwe em dihatin mal. Karê me gelekî nexweşî bû. Ema heta tu bêjî karê me nexweşî bû berê. Eh berê nexweşî bû. Yadê te behsa kehniyê kir. Ew kehnî hê di gund de ye. Qur'a cihê wê hê xetimî ye. Osa kanî doy. Ez ê rem dora min ê ewilî. Ez ê dagirê ava xwe tu pij min rawiya tê ya xwe dagirê ya dê pişt ya dê rawiya ê dagirê heta dorî. Kes nikarî bê wê kê re fir av bîne. Eh dorî. Ev serê xwe cilê xwe hemû tişt pê wê avê. Paz, dewar, hema tiştê malê û ji derve hemû pê wê avê xwe diqedand. Eh. Yanî bîr jî nebûn hingî? Na la qira pîça bîra tune. Bîr hingê Ji binê tuneyê ava kanî dorî em ê bînin. Ya em ê pê serê zarokê xwe bişî, em ê sîtilê dan ser êgir, em ê dariga keva qetik paçik ji va bîne keviva heta ava germî em ê serê zarokê xwe bişîn û em ê wê avê wê ava cila jî em ê bigin firaxa da em ê biberde ser tapiga, ava tapiga. Em ê tapiga jî pê wê avê çêdike me naştin de bixwe sar. Erê. Hema ev karê berê gelekî nexweş î. Ne nexweşî heyî, ne êş heyî, ne jan heyî, ne tiştekî xwedê tune yî. Însan roj û roj zexmî û ev qas şixuletkî te digot nake ne nigê wa têşa ne pişta wa têşa deriyê wa naşe. Niho elhemdullah. Em rûniştine. Kanî ava biyê li ber mê, çikopika ava germ ber mê. Ez bêjim te xwarina ser xaziye, ser avê hema te çi bivê niho dihê. Em wesa nexweş e, wesa êş e, wesa jan e. Me hemiyan deh malgî da me pê piyanî av vedixwar. Yek salmayê naket, yek nexweş nawî. Niho herkê çend mala da wê herkê şûşa wê li ber we. Ma ne ha wesa niye niho. Erê Xwedê ha karê me wisa nû berê evî û gelê xweşî û nehmeta Xwedê erê Xwedê. Kehrebe jî hingî nebû. Nala Xwedê kerebe tune. Wê kerebe. Ava we çi de bû? Cêra de bû? Xwedê a ha hin cerik dêman ya carê çêdikir û me kor ser ava dikir ew ave tecrid kir me çiwalik lê hebilan hin dexl me berda ser ew dexle heşîn bî biva. Me xalî kir danê nê vê avê de Ev bin denê de çêbû. E ev bin denê de heşîn bî derdiket. Ya avik cemidî xweş. Em ê xalîka xwe dagî dan piyana xwe teşke bîne dan ber xwe zarokê xwe pê xwarina xwe bixwin. Nîvê cara ça tune em pê avê vexwin. Xwarina we çi bû? Xwarina me mastî, panîrî, şijigî, tiştî pirêz hemî zehfî. Ronê esîlî te çi bivê xwarin heye. Lê wela ev xwarin ev xwarinê dîtir tune. Mirebe û besxê dirs û ev tiştî hosa tune. Bes taştiya me ronî û panîrî û şijigî û toga ser mêsirayî xwarin xweş î, zehf î. We jî serê sibehê we nîs çê dikir? Nala Quran me nî çê nakir. We çê nekir nîs? Nala Xwedê. Dayikê me li cihna digotin em serê sibehê dirabûn me beroşek nîsk dideyna ser xêrîka we nakê we ev çê nekir yanî. Quran me nî çê nekiye. Ber vî diya me çê kir we ber ser hêwanê me me nî çê nekiye. Erê. Me got rûnê esîl me got rûnê esîl jî berdane navê. Me dikirin savar me pê şiîre stor dikirin. Me şiîre çê dikirin û me vêya pê savara spî me çê dikir bêhna savê ha kê çê kiya çû binya mala. Cîrana çê ket got hala filan kesê savar çê kir. Rûnê esîl lê dikir got bên tê. No tu çiqas savar çê ke ismî bên jê nayê. Ne tam jê tê ne bên jê tê. Hema tiştên no hemî jî tu bî bên û tam jê nayê. Kîmawî ne. Xwarina no hemî pêka kîmayî ye. Xwedê xwarina me ev e. Hemî tişt zehfî ye elhemdullah. Xwedê. Yadê te tevn û teşî jî çê nekir? Belê Xwedê heqê me me nizanî lê em lê diya xwe da rûniştin me xwe dieliman. Me kerkî tu hewne hûn bêjin hawin. Hepû. E hûn bêjin hepû. Me dest wan dikir me carî ji xwe re pê çê dikir û me masî ji we re lê dikirin û me arkaya wa dikir. Musaid bûyî pê re. E me pê me digot dam bielime. Nanê sêlê çê dikir em çû arê diya xwe me digot du girga ji me re bihêl du girê ji me re tişt me ji xwe re çê dikir heta em elimî nanê sêlê û e. Hema diya me çi çê dikir em pê re wîn. Me got da em jî bielime. Em jî Musaid bûyî ji dayika Erê Xwedê em wisa dielimîn. Erê Xwedê. Yanî dîsa em vegerin navê gund. Yanî te got ew ava zêde dima jî me pê tepik çêdikirin. Erê Xwedê we kalê min te me. Yanî ji ber wilo navê vî gundî bû tepikê yan jî çilo yanî heyfê navê gundekî bi navê tepikê bû. Nala Xwedê ma tepik ava bûye alem hemî hatiye tepikê de. Hema tepkê de man man tepkê de navê bî tepik. Yanî ne ser navê tepika. Nala Xwedê ne ser navê Em jî qebûl nakin ha. Nala nala Xwedê ne Navê gundekî bi navê tepikê ne xweş e. Nala Xwedê Yanî li cihê xwe mana. Hema cihê xwe da mane wê derê vêya digot tepik. Erê. Kas kû de her hinek her dewletek her aîlekî ji degê hat ketin hir de ji vê derê derneket digot tepik. Erê. Hema navê bî tepik. Erê. Erê Xwedê navê bî tepik. Belê. Erê. Ya dê we zarokê xwe dema we dirazandin We çi ji wa re digot, çîrokê we çi bûn, stranê we çi bûn, we dayikê xwe yanî we ji dayikê xwe çi stran girtin, ji bo yê zarokê xwe re we çi hişt, we çi got? Wala bile me me têza me bera çîrok gotin bera digirî. Ma me çi bêjin? Belkî tu ji te'ba digirî. Erê Quran. Hingî te ev qad kar kir. Erê Quran hingî me te me hêçî na jî naxwar. Hingî em me îza dît ber wan re û hingî me paçkê wa dest şûtin ne hefa deylê biyê no yê no hefa de ne şî yê firincî ne hema te çi bibê no hene. Eh. Ya. Û rûnê esîl we dixwar ne xema we. Wala rûnê esîl me dixwar dilê me naçûbê. Belê. Eh. Ya din her roja îro de ew rûnê esîl hê di malê we de maye yan jî we terika. No wala Quran tu nîne. Nêv ereba hene nêv wa dira hene ma vê de hê. Me ne digotin nanê sêlê ji herêmê koçerata dest pê kir. Erê. Ev çanda nan ê nanê sêlê li vê derê dest pê kir. Erê vê derê. Û nanê sêlê û rûnê esîl. Niha îro jî nanê sêlê jî hê û Erê Xwedê niho jî. Niho wey arê me nanê me tune firne tune we em hêvî tune em nên pijênin û em zarokê xwe re çê dikin zarokê me dixwin. Eh Xwedê wê rojê jî me du cara pijandiye. Eh em çê dikin. Wey tune we nan tune we. Wey hew em çê nakin mamê çi jî dikin. Erê Xwedê. Ya dêm kêfxweş bûn. Bi rastî jî yanî gotinê te ayîne ser ziman karê gotekirî. Hem dîroka gund jî me ji te nas kir, yanî gund çi kesê hatiye tê de maye. Ji ber wilo jî navê bûye Tepkê. Erê Xwedê. Ne Tepkê yani. Erê Xwedê ew xwe ne Tepkê. Ev tiştê te anî ser ziman ev bû em jî kêfxweş bûn. Tu bixwazî di dawiyê de tu silavê xwe ji kîr dişênê. Tu ji bo yî qenata me yî Rojava, ji bo dayikê gol me temaşe dikin kerem ke. Laz ez silavê xwe ji dayikê şehîda da rêke, ji yê ji Rojava ve hiltiye, ji yê cim'ê koçereta vayê nexweş vayê cîwa nexweş ez Ser hemî jî ser serê me û ser çavê me û Xwedî Tealê me ziwa bisitirêne û hemî jî ser serê me zarokê me ne û şehîd şehîdê me ne û yê têmgê min yê min yê te ne yê te yê min in û em serê xwe ber wa tawînin û wela ser serê me û her du çavê me em jî bejna xwe ber wa tawînin. Em bejna xwe ber wa das tawînin. Em şêv û roj ji wa re dua dikin. Em şêv û destê xwe ji wa re erbaz dikin. Hemî jî dayikê me ne. Hemî zarokê me ne. Em jî dayikê wan in. Erê Xwedê. Edî em te gelek gelek spas dikin. Em jî dibêjin Xwedê Teala te ser serê me qut neke, te her hebê û karê te kirê jî te pîroz bê. Ela Rabbê Alemê hosa tu jî li ser serê min, ser çavê min, ji wê derê heta vê derê gav û gav Xwedê we re we Rabbê Alemê we bisitirêne û me hemiya tev da Rabbî hewara min û Xwedê û cî cî. Zarokê me hemiya û. Gelek spas Meliya me. Merhaba. Hela ser Çawa yî tu baş î? Baş î tu sax be. Çawa yî? Wey tu sax be gelek spas. Em hema dixwazin navê te nas bikin. Navê min Wetha ye. Wey ser çavê min ser serê min. Dikar bê vê jî hawlo. Em dikarin hê bêhtir te nas bikin. Wetha kî ya zaroktiya xwe li ku mezin bûwa zaroktiya xwe re em dixwazin hema here cem zaroktiya te. Kirin. Xwedê wek gote ez keçika gund im. Ez ji Tapkê me û min Tapkê de jî mêr kiye. Xwedê zarokbîna xwe wek gote emane wek em zarok în cayê me ji xwe re bîk çêdike. Me ji xwe re kolik çêdike. Hatine ser vê esasî bêşta zarokbîna xwe. Kolik çi bûn kolik? Yanî me kuç dikin, rêz me dikin xanî ji xwe re anê me. Xanîkê bûka. Xan na xanîkê me û xwe me kuç dikin, rêz me derge çêdikirin, me digot em ê herin tê danê me ji xwe xwe re çêdikirin û bûk jî me çêkirine ey. Bûk jî me ji xwe re çêdikirin pê dariga. Ê darika. Hin bê paçikî hin bê darika. Ey me pê paçika û dariga çêdikirin. Ey vê me pê qelemê me çavê wa çêdikirin û me devê wa çêdikirin û me bo pirçê wa pê taw deziya Me ji wa re çêdikirin, me pê dîtin, me pê va dikirin. Dayika te jî bi te re alîkar bû? Nola, ez û hevalê xwe yî. Te bi tena xwe. Bi hevalê xwe re te çêdikirin. Min û hevalê xwe re çêdikirin. Belê. Ev emrê te çiqas bû wexta te karî bûka û leysta bûka? Ha hingî emrê min 15 salî. 15 salî. 15 salî. Maşallah. Me ji xwe re leyst hingê. Belê. Hingê ma ne wek nihoyî zarokên niho 15 salî nalêzin. Me hingê dileyst, me marşo dileyst. Seysemek me dileyst. Seysemek çi ye? Yanî meselen mo hin hevalê xwe bigînê ku di mo hol tavê to yanî ya hol jê lê biketiya ê jê derkeve. Ew jî labik yanî me leyst. Ew top bû yanî futbol bû çawa bû? Hol mo hol datanî wa ew ketin heç ku mo bêj ha mo hemil vê dê ge ê ku di yek li vû milî yek li vî milî me hol datanî wa. Ya hol lê biketiya ê ji melebê derkeve. Lîstikê derkeve. Şewatî ê derkeve. Ew tenê keç bûn yan jî? Na em jin bû, em keç bû. Jin. Jin tenê bû. Tu çûwe dibistanê? Xwedê ez çûme bes ne gelkî min dev jê berda. Çima te dev jê berda? Xwedê ser û zemanî danê ew xwe me esew xwe yanî heme erebî jî û wek gotin hov yek kurdî jî xweş jî. No jî xweş e û hingê jî xweş e. Bes hingê wek gotê meselen dayik çon şixul dayikê me çon şixul em man ma. Mal ma mal ber zaroka me zarok xwe dî dikin zarokê birayê me xweyê me em man cem wan. Ez ji wê yekê. Yanî ji ber karê malê dayika Ji ber karê malê û dayika min jî ne li malê ê ez mecbûr bî ez ya mezin bû. Malê danê ya mezin ez wî. Ba badki zarok. Yanî karê malê hemû. Te jî mezina malê bûyî û karê malê yanî bû aîdê te, bû behra te yanî. Ey Xwedê bî behra min ey mane ê siba meselen ê ren saet heftê siba biçan heta çayê êvara dihatin mal ê yanî mane malî û zarokî û eh şixulî û malî û zarokî vê mo pêkvanî heta diya mo batiya. Xwedê bihatiya jî vê mo şîva xwe jî cihaz bikiya mane şîv jî mo jêr çêbikiya mane vîkon hatiya wastiyayê ê xwe bişûte xwanê bixwe te. Ev wexta te ev kar dikir zor zehmetiyê te çi bû? Yanî tu ji lêstikê çûyî hundirê malê te dibistan jî yanî te nîvrê hişt û tenê şixul te kir. Zor zehmetiyê te çi bûn di wê demê de? Xwedê hingê xweşî, hingê dinya xweşî. Yanî ne wego nihoyî. Hingê wego gote ev şere û ev tişte tuneyî. Dinya avayî, kes natirsiya. Û yanî çi tişta min kirê jî şixul û zarok û ber diya xwe û zaroka û bê xwe wa da jî ez ne poşman im. Ey Xwedê. Piştî tu ji dayika xwe veqetihayî tu bûyî xwedî malbat ji xwe tu keçika vî gundî jî. Yanî te çi li wir bi dayika xwe re kir û te çi hişt te ji roja ku tu hatî malbata xwe yî biçûçik? Xwedê wek gotin malbata min ya malxeziya min yanî. Yanî ew jî yê wek yanî gelkî taze ne rastî. Ey Xwedê ew jî wek heç ku mala boê min heç ku ez ji mala boê xwe hatim mala boê xwe danê rastî. Ew jî wisa yanî taze ne. Ey. Te keçikê xwe şiyane medresê? Eh keçikê min çûne medresê elhemdulillah her du keçikê me û sê kurik jî me hene za her me pênc zarok hene. Zarokê me eh çûne medresa eh. Çûne medresê jî û te medresa xwe nîvrê hişt. Heta çiqas yanî ev bandora xwe li te kir? Yanî ino me medrese nîvrê hişt ji bo yî karê malê, te rê li pêşiya zarokê xwe jî negirt. Heta çiqas hî bandora xwe li te kir, tu kêfxweş bûyî û te bi zarokê xwe re jî ew kar kir û te ew şiyana dibistanê Ey Xwedê hen nefs şiye. Heç ku min yanî mala bo xwe danê birayê xwe ew rê dikin medresê, ew çûn medresê xwe xwe me kêfa me dihat ki me got bila ren medresê xwendin yanî tiştik nagî xwendinê ma. Ey Xwedê û zar. Ey tiştê yek jê qut bûyî yek ji bo yî zarokê xwe jî bihêlî. Ey Xwedê. Bes wek ku gote hingam me neçûyî medresê em pijovan e mesela mo ne xwendevan e. Ey Xwedê. Bes zarokê me elhemdullah çin me çûne medresê û ji xwe re zanin. Me esa kurdî ye û erebî ye jî mane cem me. Her du jî xweş in. Niha di hundirê malê de tu çi xwedî dikê, tu çi diçênê, berhemê ji xwe di hewşê de jî em dibînin gelek dar jî hene û tu teyrika jî xwedî dikê. Tu di hundirê malê de rojane tu karê xwe çawa dikê yanî? Xwedê şixul tişta meselen bikevse milê min şixulê malê ez dikim meselen kevo em kevokê me jî hene û mîrîşkê me em em va xweyî dikê me meselen pez û û çêlek û ev tunîn in kevok in mîrîşk in em wa xwedî dikin Xwedê darê me elhemdullah dayê me jî hene mane û xidrayê jî mo vide û dem demê salê xidra Me danîne ew jî hene yanî ez ew ez dike. Tecrûbê te yanî ser vî tiştî çêbûne jî û te Ey ez danim zilamê min ne li male çi şixul şixulê osanê ez û xwe çêdike. Yanî niha tiştê me jî bihîst te rêvebiriya komîna xwe gund jî tu dikê. Tu karê xwe çilo dikê zor zehmetiyê te yan jî yekî bi te re ne alîkar bê di vî gundî de tu çilo yanî Te di hewldana de yî ku ev gund sererast bibe yan jî pirsgirêk tê de nemîne? E wela em heme akayî hev re dikin, em yê hevserokê komîna û yê xedamata û û hêza cewherî û em heme em ê ku dira şixulin. Em meselen tiştê xwe em heme mesela tiştik hev em heme êk re dikin. Meselen civînik hev em heme êk re ne. Em ren merasîma em heme tensîqa xwe yê ku dira dikin, em timpêlê xwe digirin, em çin merasîmê xwe meşik hebin, em Hemî carî tensîqa xwe dikin, timpilê xwe digirin. Yanî akaya me. Niha di vir de niha îro ji xwe dibêjin Şoreşa Rojava, şoreşa jinê ye. Eyvallah. Te jî niha tu hem karê malê hem tu hatî karê xwe yî malbata te yî û niha tu di nav zarokê xwe de jî kar dikî û hem kar û xidmetê ji bo yî kesê di gund de jî weke rêvebiriya komînê tu dikî. Niha wexta keçek bi temenekî biçûçik Bixwazin wê bizewicêne. Û wexta hûn pê dihsin, agahiya we digihiyê de. Hûn çawa dihêlin rê li pêşiya vê zewaca biçûçik? Hûn çawa rê li pêşiyê digirin? Xwedê haliyen rexme ev tiştê wisa çênewîne. Eye wela hîn tiştê wisa cem me çêneyne. 20 û 25 û banî danê vê dê keçikê xwe zewicênin. Tiştê wisa rexme nîne. Cem wa tiştê Me neytê na. İnşallah çê jî nebe. Na inşallah çê Wexta nabe. jinek tê ser jinekê ji xwe ev haletê wilo di gundê we de çêbûna yan jî we muşareke kiriye hûn rê li bêjin pêşiya zewac yeke dî jinek werê ser jinekê. Xwedê e weko gote kêma rexme jin di jina tînin. Jina nayînin. Her kes meselen jinik tînin ti ca yanî meselen tiştê wisa qewî rexme çênewîne. Cem me koçera da. Dayikê di gund de jî ji xwe hemû yanî bi te re alîkar in wextê karê komînê birêvebiriya wayî jî yanî heta çiqasî tu kêfxweş î. Tu vî karî ji bo va dayika ji bo her kesê di gund de tu dikê. Ez gelî kêfxweş im. Ma xizmeta gundê me weko gotin mû xizmeta xwe xwe dike mane û ez weko gotin mebsût im ke ez kêf şixulê xwe danê rastî yanî Tişta bê ser milê me ez dike. Ji xwe me pirs kir ji bo dîroka gund jî me ji dayikê xwe yê di gund re jî me pirs kir gundê herêmê Koçerat e ev jî gundê Tepkê ye. Yanî tu jî keça gundî. Eşîrê di gund de ya dê ji me re got ev eşîrê di vî gundî de. Di milê eşîrtiyê de te dî hineka zarokê xwe zû ji dibistana derxistin û her Ya bû yanî fedekarî kir jin bû di vî gundî de. Ya ku tedhiyat danîn jin bû. Ya ku zarokê xwe rê kirine dibistanê û wê ew hazir kirin, wê ew şiyandin, wê porê wa şikinîn ev jî cardî dayik bû. Şoreşa me yê Rojava de jî cardî dayikê pêşengtî serkêşî ji vê şoreşê re kir. Di roja me ya îro de ji xwe ev rewşa ku em tê re derbas dibin. Yanî weke binkeftina rejîma Sûrî. Hewldanê ku em îro bi hevdu re weke dayik, weke dayikeke Kurd tu xwe çawa dibînê, tu ji çi re hazir î ji bo ev hewldanê ku îro dinya û alem li ser serê me hewldana dike, tu ji bo vê çi dibêjî? Xwedê wek ku gote dilê me li ser hemiya têşi ma. Em heme wek ku gote Kurd in, em bê êk in. Çi ereb we çi kurd we em hem bê êk in. Ew gote xwîna me riceyê nê xwîna êk danê. Şehîdê mo hene. Ma zê ew gote ez bêj çi? Yanî niha tê em wexta em dibêjin elema istiqrarê çêbû û ala me YPJ'ê, YPK'ê bû Qesedê. Hemî mukewin di nav de cihê xwe girtin wexta hûn dibêjin em diçine meşa, em diçine çalakiya, em diçine her cihî. Yanî ev weke nasnama kurd Em ji bo kurdîtiya xwe weke jineke kurd em xwe pêşwazî dikin, em hezirtiyê çi bikin? Heta em jî bêjin em hene, em di rojava de em xwedî heq in, xwedî maf in. Me şoreşek efiran weke jin em xwedî li vê şoreşa xwe xwedî derkevin. Yanî te behsa hêza cewherî jî kir. Ji xwe tometikî em ti jî di hêza cewherî de jî cihê xwe digirê. Heta çiqasî em gundê xwe diparêzin, heta çiqasî em karin va êrîşa bisekinênin, ev Şerê taybet di nav me de. Wexta dibêjin Kurd û Ereb wê li dijî hev re bin wê levxin. Yanî gundê ku niha tê de jiyan dike hemî Kurd in. Eme di kêleka te de gundekî pêkhatiye Ereb e. Yanî heta çiqasî ev şerê taybet em karibin rê li pêşiya wê bigirin ku em bêjine wanakê Kurd û Ereb kesê li ser vê axê em hemû weke bira bi hevdu re jiyan dikin. Ji xwe me got hev wek gote jiyan dikin em wek got birayek tira jiyan dikin em jî û ereb jî em wek gote em bîne yek. Mane asayîşa me û terafîka me heme wek gotin ew in ereb in. Ferqa me her duyan nake çi hewe çi bikev ser milê me em heme êk ra dikin çi hema çi meselen çi çêbi em êk ra ne em jî ku divena wan. Em jî bi rastî ji gotinê te têr nabin, gotinê te yî dayîne ser ziman jî, em jî ji kar û xebatê te re. Di zaroktiya te de karê ku te kirî, tu ji dibistana xwe jî hatî dûrxistin, em e car dî te keçikê xwe jî fêrî hem zimanê dayikê jî hem jî dibistana ku çûnê de di gund de jî, ew jî tu bi wan re alîkar bûyî, hem karê xwe yî malê jî, hem karê rêvebiriya komînê jî, hem jî çi karê ku ji te tê xwestin jî hê te Dûr neketiya. Em jî dibêjin em te sipas dikin. Ser çavan xêr Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kîr dişiyênê. Bangewaziya te ji hemî dayika re çi ye kerem kir? Xwedê we gote silavê xwe ji dayikê şehîda re kişênim û û silavê xwe li serokê xwe ranê û ez bi xêrhatina we dike û ser çava û ser seyê min hatin ehla û sehla. Gelek spas, em jî te ji dil û can spas dikin. Bêjin malî ava te here. Yadê merheba. Ehla sala ser çav, ser serê min. Ser û çav nêşin. Yadê em karin navê te nas bikin. Ezîma. Ser çavê. Ezîma Resîle. Ser serê min, ser çavê min. Ehla sala ser çav. Çavê gelek spas. Em herin cem Yadê jî. Yadê merheba ji te re. Ehla ser serê min, ser çavê min. Xena ronayî ser serê min, ser çavê min hîn ji wê dê heta vê derê. Ser û çav nêşin. Yadê em te jî nas bikin. Merheba Yadê. Ehla ser serê min. Çawa yî? Saxiya te tu çawanî ser serê min heta ser çavê min. Xwedê we bisitêne Rebî. Saxbê gelek spas. Tu jî navê xwe bide naskirin? Leyla Ferman. Wey ser çavê ser serê min. Heya Yadê em karin hê jî bêhtir te nas kin. Yadê çi kar kiriya dema berê zor û zehmetiyê te bi karê te re çawa bû bêrê ser ziman. Karê me giran î. Me hemû şixul kî. Xwedê em çûne paleyî. Xwedê em çûne paynbiya. Xwedê em çûne arkaya arkayî. Xwedê me siba. Em ê hê zû rabin. Em ê re nanê xwe bînin. Em ê bê xwarina xwe çêkin. Ya zarokê xwe jî çêkin. Cêlega xwe bidoşin. Şîrê xwe hilînin. Xwedê em ê teketorê bê em ê bikevin teketorê dan. Xwedê em ê ren heta hudûdê Iraqê jî Xwedê me bi arkayî. Xwedê me xwarina xwe xwe re bo re palegê bige û çîroka bêje harêgela bêje heta merheba. Firavî ne em di rûnişt de Xwedê hingî zilam dihatin rex me, me taze hêcî nana. Hingî me şixulî me, me hingî paleyî dikir pey da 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 nîvda sûn û harê hela heta êvar. Heta êvar dîsa em ê bixin Teketoyê danê em ê bê kaziba min ran ser xwe dîsa. Ha karê me ev. Belkî heyîv gem çû paleya arkayî. Te dî hingî arkaya hevalan. Xwedê pambû. Xwedê nîskûn. Xwedê bîqûn. Xwedê ez bêj te hingî bi kiz ber tuney. Hema çi çi paleya têya me dikir. Nîsk bûn û pambo bû. Nîsk pambî bîqînû. Xwedê me bîqî jî şinî. Xwedê ev erdê mêrga mî de me ha ha qasî me pê destê xwe çinî. Heta êvara. Hat va hat hudîdê rex şilketê. Heta êvara. Xwedê em dihatin dîsa ew karê me jî dihere çêlegê biwîş, dihere wî şîrîn çêke, dika xwarina kilfe çêke, dika cilda bişî, vaporê berdike, avê germ ke, Niye dîsa dîsa xwarinê çêke sibê re jî û şîvê re jî. Zarokê jî zarokê ku me kuçik bû. Zarokê min kuçik bû. Zilamê min şamê zarokê min kuçik bû. Xwedê me her kar dike. Heta dî heta êva. Em ê çi Yadê civatê we çawa derbas bû? Civat lev dirûniştin yanî Wellahî civat Wellahî beyê civatê me tune. Hingê em kar me dikin civatê me tune. Em ne li mal ya me gava bûya mehelê paleyî û qirş û wa em ji çolan wî heta îva. Dê me me mal civat dîtin û dê me civat nektin. Û dê çend daweta tapika da çêbiya xwedê me dawet nektin. Em tuneyî me dawet nadin. Heta em cila em di malê de jî me dikir em cila jî bî xwedê karê me vî zarokê me hûrî me zarokê xwe re şixulî. Erdê me tuney me tu milik tuney hema her keda destê me. Keda destê me zilamê me. Zilamê me şamê stêçar heyv ma diha nîva diha heyv ma mal dîsa çû şam. Xwedê kayê me ye. Piştexaliyet em em qut nekin em cem yadê jî yadê tu jî karibê karê got te kirî tu bênê ser ziman kerem ke. Xwedê yadê ne yadê ne çepan bûye yadê ne çepaleyî. Em bi ser xwe de hinekî. Erê min şixul nekiriye. Te çawa şixul nekir? Mana tu manayê ne ki te tu ji civatê re vala bû. Civatê we çawa bû? Xesiya min nahişt ez bigem. Ew ê dikir. Hişt te dikir. Me ev şixulê nekiriye. Ez bi rakim. Heşa. Erê. Neqeba te û yadê te got xesiwa min. Neqeba te wê çawa bû? Em me gelgî hizmet dikin. Erê wa. Tu ya çenda bûyî? Dibêjin jin kî jî hene di malê de? Ez ya ewligî. Erê. Erê. Ez ya mezin. Yani min ji yadê jî pirs kir. Ez ya mezin ya va piş min re ev piş min re. Ser çavê. Min ji yadê jî pirs kir min got civatê we bi çi rengî derbas dibû? Xwedê civatê me derê malê cah yem rû niştiyan teşî tevnî şixulî ha ev. Civat ev. Erê xwe. Yani karê çolê te nekiriye. Karê çolê min nekirî. Ez nikarim min karê çolê nekirî. Dibêjin bûk û xwesû wexta di hundirûyê malekê de bin Dê weledî jî carna pirsgirêk derdikevin, carna dilmanî çêdibê. Ev tişt navbera te û ya dê de çêbûn, çênebûn? Na wela tune. Zarokê min xweyî dikir. Erê. Kêfa te jî dihat? Erê kêfa min dihat. Erê. Dikem yadê jî di kêleka te de ya. Haşt. Yadê yadê ala du sala çe banê nizarê. Ez çûme banê me çû darar sewdîkê me tanî me şijik çêdike xwesiya min dew dike ya. Erê rûnê esîr dike firaxa danê. Erê Xwedê aha ser serê min ser çavê. Yê kevle dîsa vidiyê de. Yê te jî te behsa ne dayika min. Te got şijik. Şijik çêdike xwesiya min derê malê şijik datanî ser êgî dew dike ya. Me şijik. Hinekî behs kir ji temaşevana re ew şijik çawa çêdibû. Ew şijika kerenganî ve hingî xweşî me diqeland me hêk dikir nêv de me dixwar me dikir firavîn. Erê Xwedê. Yanî wê çêdikir û tu jî Wê çêdikir û min diqeland. Me hêk dikir nêv de me dixwarin dew dikeya ronê esîlê togî. Xwesiya me tune heye. Ew weşkûtanî heta berî wê. Ya pazê me. Me konê xwe vegirtî pazê me em biçûyî wanê. Ez ço sewdîkê me dar tanî me dikir bi şijikê wan. We bi çi ew dar tanî? Me me dayîn ser barê kerê. Me da tanî ser. Hemî bi destê xwe jê. Em me destê xwe jê dikir û me da ê ku me dikir piştî û me da tanî ser kerê û me tanî em dan. Wekî tirê kerê tevn û teşiyê te jî. A min tevnî û teşi nekî yani ez min ne ristiya min çênekî. Diya min çêdikir min çênekî. Dayika te wexta çêdikir. Diya min çêdikir ber rûniştî jî min dest navê dikir. Diya min tevn dikir, teşi rêse, lîfik dikir, gore dikirin min çênekir. Te ji binî çênekir? Min çênekir. Erê. Te ka dîsa werine cem dayika xwe. Her du bigire yadê vê nakê. Tu bixwazî ez ê te re alîkar bim. Ji xwe her du dayikê me jî yek dayikeke me dibêjê Xeswa min e dişt ez karekî bikim. Û dayika me dî jî dibêje tenê ew şijik, jijik. Ew wehîdî. Ew jî wehîd bû. Ew wehîdî ev alî te ji xwe nekiye. Û jintiyê hevdu ne em. Em jintiyê hevdu ne. Erê ser çavê min. Yê te çawa ter derbas dibû? Yê te. Ez di mal danê. Ma dîsa şixul hemû ser milê milê ma nev xwe ha min e. Erê ser çavê. Şixul hemû ser milê milê. Hin xwe hin jî hin jintî ne. Min pas dot, me şî tanî Xesiya min çêdikir, me dikir panîr, me dikir mast, me şije çêdikir, me her tişt çêdikir, evê nakin, evê neelm. Evê hûn nizan nê jî çêkin. Nakin. Ew xwe hiştin wilo ji bona tu tenê wî karî. Nakin. Xwe nayêşan. Xwe nayêşan. Me xwe nayêşan. Ji binî alîkarî jî nedane te. Koya ji Xwedê me min şewla li xwe dike min pas dot. Evê serbêr dike. Nizanî be. Hûn jî nizan pêz biroş. Nizanî. Evê Xwedê nizan. Baş e te xwe elima. Me elima ez keçikaya xwe hetan dê pêz dawî. Wexta dihatin heseta xwe yî şîr te dida wa neke? E na wa ez inge di malê dawî. Di malê de. E min çê dike. Erê. Min dot ewa nizanî biroş. Erê. Dibêjin xwişkê hevdû jî xwe li hevdû delalî dikin. E me deng nake. Digo bila tu bike û ew jî bixwe. Me deng nake. Te deng neke. Zilamê me ne hazirî me deng nake. Erê. Me deng nake. Yanî tu bûyî sîwan ji wa re. Erê Xwedê tu texsî min te. Her tişt jî te. Her tişt min dike xwe ya. Ha destê te Me sax. ne zikiraşî min her tişt dike. Heşa. Zarokê min hûyê min her tiştî dike. Heta cila jî bî me xwedê. Ha ve ve xam e. Xam çê nake nizanî. Xiye nake. Erê. Ew di hundirê malê de beriya ûn werine cem xeswa min jî xwe beriya ûn werine cem xeswa xwe. Xeswa min jî Hundirê malê de rewşa we çawa bû? Wexta ûn xwişk bi hevdû re bi dayika xwe re we çi dikir? Me dilê jî ku dinama. Me xwarin çê dikir. Em kevanî û me Xwedê me ha me batkê me digot Dîsa di malê de te xwarin çê dikir. Erê Xwedê me çê dikir. Ha min got deve were dibe were got ez çê nakim hûn çê dikin. Me dî karî me çê ke daniya be. Me çê dikir me têk da xwarin na qirqir û tişt tune. Zarokê min wê lê ku dina. Ê te saxt e. Niha zarokê we ê we her sê mala. Ji xwe hûn dibêjin em sê jin tîne. Ne wadî cidawî feqîr. Cida ye. Zarokê we jevre. Wadî zû çû. Zarokê we anîn jevre ew çawa ne? Ev hiskirin we bi hevdû re qedand heta roja me ya îro. Ev hiskirin we zarokê xwe dane hevdû yan jî her keskî yan jî qutbûn nav bera zarokê we de heye. Me zarokê xwe neda hevdû. We nedane hevdû. Na Xwedê me jî me keçik jî heye xort jî heye me zarokê xwe neda hevdû. Erê dibêjin weke xwişk û bira ne. Erê xwe me neda hevdû rast. Ne min dayekî ne ewê dayê min rast. Erê me neda yekî. Bes me yê xerîban. Me yê xwe neda. Hûn her hebin Rebî. Ji xwe belê temaşevanê hêja bi rastî jî em kêfxweş in ku îro em cem dayikê xwe ne li herêmê Koçerata. Heta vê saetê jî we wextê xwe ji me re veqetand û em şopandin jî. Lê ez jî niha ez ê xatirê xwe ji temaşevanê xwe bixwazim û ez dibêjim heta heftiyeke dîtirê li benda me bin. Careke cardî em werin ser ekranê em ê cardî. Li pêşwaziya we bin, cardî em ê di hundir wê malekê de bi hevdû re mêvan bin. Niha jî bi dengê dayikê me yî şêrîn, dayikê me yê herêmê Koçerata, ûn û dayik bi hevdû re, niha ew jî wê dengê xwe yî şêrîn hilweşênin. Wez xelefim xelefim hewaremî hewaremî Wez xelefim xelefim wey îşê begê botane Wez xelefê şîro me hewaremî hewaremî Wez xelefê şîro me wey îşê hakimê botane Gel eşîra min me hewaremî hewaremî Gel eşîra rîşî me wer îşê hakimê botane Wez xelefêm xelefim hewaremî hewaremî Wez xelefêm xelefim wez îşê begê botane Xweyê şîrê şirêkim hewaremî hewaremî Xweyê şîrê şirêkim wez îşê hakimê botame Gel eşîra pirêkim hewaremî hewaremî Gel eşîra pirêkim ez îşê hakimê botame. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro me gera xwe li gundê Tepkê me bi dawî kir. Lê em car dî bi dayikê xwe re rûniştin, ê got dîroka gund eyne ser ziman, yê got behsa karê berê kir, ê ji me re stran gotin. Em jî kêfxweş bûn û em bi tevlîbûna we jî her û her kêfxweş in ku hûn jî beşdarî va xeleka dibin û me jî dişopênin. Em ê îro jî xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê xwe.